Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana li dünyayê dewlet hene. Wekî em bêjin Türkiye, wekî em bêjin İran, Irak, Suudi Arabistan, Yunanistan, Bulgaristan vesaire dewlet hene. İca her hinek insan li dewletekî jiyan dikin. İca ji bîna ku ji wê dewletê em bêjin herin dewleteka dinê di şert lazim e. Van şertê hanê çi ne? Yek jê pasaport e. Pasaport weka defterka piçûçike çend pelê wê hene. Gere ji xwe re emniyetê pasaportê bisîne bîne û pasaporta wî hebe jî dîsa nikare derbasî dewleta dinê bibe. Çi lazim e? Vîze lazim e. Gere vîze çêke. Gere wê dewleta ku wê herekê, mesela em bêjin dixwaze here kîja dewletê, gere vîze were dayînê hê ku ew însan lêxe here wê dewletê. Îca çiqa feqîr be ew însan, çiqa jî ku zengîn be, gava vîza wî tune be nikare here. Cana jê tu nerî mêrik pir zengîn e yaxud mêrik siyasetçî ye ku berê pir geriyaye, tamam îş adamî ye, geriyaye ama li dewleta xwe cezakî dîtiye, sûckî dîtiye kiriye, dewleta wî mehkemê ceza dayikê dibê vî însanî nikare ji vê dewletê derê derve. Binê perî wî heye, zengîn e, pasaporta wî jî heye ama dewletê mehkemê ceza dayikê gotiye tu nikarî derbasî dewleta din timamî ciyê ku balafirok yanî hewalanî hene kontrola wan li wê derê heye, navê wan însanan li wê derê heye, gava ku kontrol dibe teq tedî güvenlik, emniyet li wê derê polîs digirin dibê qedexeya tu nikarî herî ji Türk ji dewleta xwe derê mesela min ji Tirkiye derê mesela wî digirin. Îca cana meriv bala xwe dide kê li hinek dewleta belkî ku eger ceza tune be bi şeklekî bi awakî bi qaçaxî hinek însan ji wê dewleta xwe dertên diçin dewleteka din. Dertên bi şeklekî ew jî nadîr in. Ka kî kî digirin ji xwe wan ji para tînin mesela. Îca gelê Müslümana min parê viya anî belkî ana hûn dibên viya dibê çi? Ez balantiya viya û îmanê û îbadetê û cenetê bi hev re çêkim zanî. Şertê çûnina cenetê jî yek jî îman e, baweriya bi Xweda û pêxembera û meleketa vesair amentu billah meleketî şertê didiya jî îbadet e. Îja me goya eger pasaport hebe jî gava vîze tune be nikare derî. Îja ê me elhamdulillah îmana me heye. Ê Müslüman in. Me bawerî bi Xweda aniye, bi pêxembera aniye, meleketa aniye, Quran aniye. Ema maalesef îbadetê me pir kêm bûye. Gava îbadet kêm be wellahî îman tenê ew nake. Çunki îman çiqas çi zîf dibe, zîf dibe, zîf dibe. Îmana me zanî bûye çi? Îmana me maalesef bûye weka benkekî rizandî ha qetiya ha qetiya. Xwedê muhafize bide kirin. Yani tabii ki însankî ku limêj neke, însankî ku rojî negire, însankî ku sedeqa neke, însankî Quranê nexwîne. Yani haya wî ji rehmetê, merhametê, cînartiyê, ji dê bavera tune be, hêdî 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 kêm dibe. Wellahî hinek însan hene, wellahî belkî belkî sê macakî kelîma şehadetê nehê. Çunkî ne limêj dike, ne rojî digire, heta êvarê li ciyê araqê, ciyê qumarê filanê vê kelîma şehadetê ji bo çi bîne? Çunkî jê ne lazim e yanî. Jê lazim be bîne. Îca îca gelî Müslümana eger em bixwazin em herin cenetê kî em giş dixwazin werin em îmana xwe quwetî bikin, werin ji bûna Xwedê em ji dil û can em îbadetê xwe bikin kî ku roja mehşerê di teraziya xêra da xêrê me pir bin, teraziya alî guna da jî gunahê me hindik bin û Rebbê alemê ji rehma xwe li me bike. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam jî şefaet ji me re bike em belkî inşallah û teala herin cenetê em viya dixwazin yanî. Wellahî binê li dewleta binê çûndina dewletekî çiqa zehmet e. Pasaport heye, pere heye, vîze tune nikare here. Hinek însan jî hene em bêjin pasaporta wî heye, kare vîze jî bisîne, îca pere tune nikare here. Yani şert gere. Müsait bin ku mer ji wê dewletê here dewleteka dinê. Îja şertê çûna cennetê jî Xwedê Teala belî kiriye ji me re gotiye yek ji baweriya bi Xweda û Resûlî meleketî û kitabî filan tev ê di diya jî gerem ji Rabbê xwe re îbadet bikin. Heta Xweda Teala di Qur'anê Kerîm de di paşiya sûret de ayeta paş de dibê ki Bismillahirrahmanirrahim we'bud rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn dibê ji Rabbê xwe re îbadet bikin hetanî nefesa paşî jî. Nefesa paşî çi ye? Gava ku Ezraîl were rihê me bisîne gera haya me ji Xwedayê me hebe însanek bêje eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah û rihê xwe teslîm bike ew însan het Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ehlê cennetê ye. Îja em ji bo wê saetê bixebitin, em Rabbê xwe ji bîra nekin, ji bo ku em kelîma şehadetê bên îman xelas kin û ji bona ku her tiştê me hazir be em herin cennetê. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.